سڵاو بینەرانی زوم، من هێژا دڵشاد بەرنامەیەکی نوێی دیداری هێژاتان پێشکەش دەکەم. لە پاش 13 ساڵ لە جەنگی ناوخۆی سووریا بە شێوەیەکی چاڕوان نەکراو لە ماوەی 9 ڕۆژدا کۆتایی بەدەسەڵاتی بەشار ئەسەد لەو وڵاتەدا هات. لەم بەرنامەیەدا گفتوگۆ لەسەر سووریای پاش بەشار ئەسەد دەکەین. دوا پێشهاتەکانی سووریا و گۆڕانکارەکانی ناوچەکەش شرۆڤە دەکەین. بێگومان ڕۆڵی کورد لە سووریای نوێ چی دەبێت و ڕوخانی ڕژەمی بەشار ئەسەد چۆن کاریگەری لەسەر هاوکێشە سیاسی و ئەمنیەکانی ئەو وڵاتە و ناوچەکە دەبێت. بۆ گفتوگۆ لەسەرم تەوەرانە لە ئەوروپاوە میوانداری بەڕێز عەبدوڵڵا دەمیرباش سیاسەتکاری ناوداری باکووری کوردستان دەکەم. بەڕێز دەمیرباش سەرەتا بەخێراتی بۆ بەرنامەکەمان. سەرچاو سلااو ڕێز هەموو کوردستانیانڕە هەر بژیت. دەمەوێت لەوە دەست پێ بکەم ڕوخانی ڕژەمی بەشار ئەسەد شتێکی چاڕوان کراو بوو. Ez karim bir tiştî bêjim. Aslında 2011 virdaye şoreşa Rojava da aslında çundina Esad dahatin hêvî kirin. Çünkü Esad diktatore, Esad yek zimanî, yek nasnameyî, yek olî bikardaniyan ji ber wî jî aslında ev dagirker û ev zihniyeta diktatorî ji xwe ber çundinê bûn. û şoreşa Rojava jî vî pêvajoyê zûtir kir. Lê bi taybet jî zihniyeta Esad bi Kurdara û bi em bêjin ê heremê da ê aştîxwaz azadîxwaz ra îtîfaqê nekir, destê wanê aşîtî û azadiyê vala hêşt aslında çundina xwe zûtir kir. Hêzên navnetewî jî êdî ji xwe dîktatör nedixwestin ji ber wî em bende bûn çundina wî. بەڵێ ڕۆڵی کورد لە ڕۆژاوای کوردستان لە ڕوخانی بەشار ئەسەد چی بوو؟ یعنی لەم ساڵانەی دواییە دەمامی لە هەندێک ناوچە شەڕوپێکدادان هەبوو، لە هەندێک ناوچەشە ڕێکەوتن هەبوو لە نێوان وجودنەوەی چەکداری کورد و ڕژەمی بەشار ئەسەد. Ana Rojavayê Kurd da Rojavayê Kurdistanê da Ermen, Siryan, Alevî, Erebên aştîxwaz, azadîxwaz hemû ola, hemû naslaman, hemû zimana bihevra jiyandina wî dixwazin ev fikr û remanê 100 sala 21 bû. Ji ber wî jî 100 sala 21 ev fikrê nûjen aslında li hemberê dagirkerî, li hemberê dîktatorî û hemberê nîjadperestiyê tekoşîna xwe xurt kir, bibî jî ev pêvajoya çundina Esad aslında gelek tesîrê xwe kir. Çünkü di Sûriyeda û Rojavayê navîn da du zihniyet êdî şer dikirin. Zihniyeta aşitî, wekhevî û bihevra jiyandin û zihniyeta dîktatorî û yekzimanî ji ber wî şer dikirin. Lê em zanin ki êdî 100 sala 21 da zihniyeta dagirkerî û zihniyeta dîktatorî û nîjadperestî êdî nadome. Yani devam nake. Ji ber wî jî ev zihniyetake şoreş dest pê kir êdî çundina Esad jî ava kir. Çawa zihniyeta tekoşîna şoreşa Kurd û Kurdistan li başûrê Kurdistan rejîma Saddam bir îro li Rojava jî ev dest pê kir çundina Esad zûtir kir. بەڵێ ڕۆڵی بزوتنەوەی کورد لە ڕۆژاوا چی بوو لە ڕوخانی بەشار ئەسەد لە لابردنی بەشار ئەسەد؟ Yani rola fikrê û remanên bîrdoziya aşîtî û aramî çundina Esad di rola xwe da dîrokî da cî girt. û îro eger Esad çû aslında bingeha wî ew şoreşa Rojavayê. Çünkü tu hêz, tu quvvet, tu dagirkerî, dîktatorî li hemberê xwestina azadî û aşîtî û aramî wekheviyê da nikare bisekne. بەڵێ بەرز دەمیرباش لە پاش ڕوخانی بەشار ئەسەد لە ئێستا هەوڵەکان نازانرێت داهاتووی
پێگەنانی حکومەت و دەسەڵات لە سووریا چۆنە بێ بەڵام ئایندەی کورد لە ڕۆژئاوای کوردستان چۆن دەبینی؟ Ez vî tiştî bêjim biçûndina Esad tenî sazkirina aşîtî û aramî nabe. Lê hên di rojelata navîn da zihniyeta Daeş, zihniyeta fundamentalîst İslamî û rejîma Faris hên ji bo mirovatiyê astengên xeterin. Ji ber wî jî aslında nîrxên mirovayiyê û nîrxên azadiyê, nîrxên wekheviyê aslında destpêkên nû ava kir. Hên ev pêvajo ti bidome. Yani çûndina Esad nayê meعنayekî her tişt qedand. Îro zihniyeta Daeş hên jî xwe dixwaze bidomîne. Mesela em bêjin hîzbên HTŞ, hîzbên ÖSO yani Artêşa Azada Suriye dibêjin ji xwe re aslında evana veşartî zihniyeta Daeş zihniyeta El-Kaide û El-Nasran e. Aslında vana dijminê neyarên nîrxên mirovahiyê ne. Lazim e pêşerojê da ev zihniyet di rojelata navîn da biqede. İşte evê kevî biqede aslında nîrxên mirovahiyê ev ya kî temsîl dike? Başûrê rojelatên bakurên rojelatên Sûriyê da ew zihniyeteke îro serketiye. Fikr û reman û bîrdoziya serdemî tivî zihniyeta Daeş li rojelata navîn da têk here û ew roj nêzik e. بەڵێ وەک دەزانن لە ڕابردوودا تورکیا خواستیەوەی هەبوو دەسەڵاتی ئیخوانی بێتە جێگرەوەی دەسەڵاتی بەشار ئەسەد. لە ئێستادا خواست و چاڕوانەکانی تورکیا لە سووریای نوێ چییە؟ ئێوە چۆن نەیبین؟ Tirkiye hunzanın sistema Sunni ava dikirin. Rejîma İran jî sistema Şiî dixwestin ava bikin. Ev her du jî sankî wek neyar bûn ama ev her du jî neyarê mirovahiyê ne. Yani yek İttihat Terakî bûn digo Türkleşmek, İslamlaşmak û medenileşmek. Êdin jî Farisî bûn. Digo her tişt Farisiye û Şiaye û em ê goraviya saz bikin. Ev her du di tiştîk da dibin yek. Azadîxwaziyê, wekheviyê û bi hevra jiyandinê ji xwe re neyar dibînin. Ji ber wî İxwan-ı Müslîmîn çi ese aslında sistema Faris jî aynî bo me. Çünkü her du jî dixwazin Kurd û Kurdistanî û nîrxên mirovahî ji ortê rakin. Ez bawerim êdî ev şoreş tiştekî dam amade kirin. Fikr û remanê İxwanî Müslîmin jî têkçû, fikr û remanên Farisî jî têkçû. Êdî di rojelata navîn da vekoka pêşketina mirovahî vekoka wî bîrdoziya Kurd û Kurdistanî ye. Çünkü em Kurd û Kurdistanî vî tiştî dibêjin. Li Kurdistanê Aşûrî, Ermenî, Tirkmen, Arab, Faris, Tirk kî bire dibe bira bibe ser vî axê di nav wekeviyê da û bi zimanê xwe nasnama xwe ola xwe bijî. Mesihî, Cûhî, Alewî, Müslüman herkes bira bi ola xwe û baweriya xwe bijî. Aslında ji bo ewlekariyê, ji bo aramî û aşîtiyê herî temînata rojelata navîn ev sistem e. Ez vî tiştî dibêjim. Hêzên navnetewî bi taybet İsraîl, Amerîka, İngiltere, Rusya gerek vîya zanibin. Vekoka aşîtî û aramî û wekheviyê nîrxên Kurd û Kurdistanî ye. İşte ji bo wî jî eger İsraîl bixwaze nav ewlekariyê da Amerîka û em bêjin
روسیا و هەموو هێزێک ناولەتەوی ئینگلیز فرانسس ئەڵمان دخوازن ڕۆژهەڵاتە ناویندا ئارامی و ئاشتی چێبە لازمە پشکریا هێزên کورد و کوردستانی بکن. بەڵێ بەڕێز دەمیر باش پێتان وایە سپای تورکیا لە ناوچەکانی باکووری سووریا بکشێتەوە لە ئایندێکی نزیکە؟ ئەس دەبێم پشتی ئیرانێ احتیمالێکی مەزن تورکیەژی ئەگەر فکر و ڕەمانی دیکتاتۆری بدۆمینە تا ئەv بێ سەرویژی لێ تورکیە دناو خۆدا bi کوردارا لە هەبدوو بێ ئەگەر ئاشتی و ئارامی وەک هەبیە چێکە تو وێ چاغێ تورکیەژی tu baş bike şertê jî lazim e Tirkiye leşkerê xwe li Rojava û Başûr vekişîne. Ez duî hêviyê da me ti Tirkiye ti ya mecbûr bimîne ya jî li ji bo aşîtî û aramî ti vekişe. Em ji her kesî viya dixwazin hêzên navnetewî lazim e alîkariya her kesî bikin kî Tirkiye ji fikra bîrdoziya dagirkerî vekişe. Bîrdoziya aşîtî û aramî demokrasî wek heviyê bîne ser ziman. Ji bo wî lazim e ser Tirkiye zixtê xwe bikin. Bêjin kî Tirkiye lazim e tu jî wek heviyê bikî bi Kurdara û Kurdistaniyan li hevdû bê. Anayasakî nû çêkî em bêjin makazagona xwe ser azadiyê bigewrînê. Li herî bêtir lazim e Birêz Öcalan tecrîta wî rake û wî derxa azadiyê bi wî ra müzakere amade bike. بەڵێ لەسەر ئەو دەنگویانەی لەسەر پرۆسەی ئاشتیە لەسەر ئەوەژی قسە دەکەین ئەگەر من پرسیاری کە بکەم بە شێوەیەکی گشتی ئەوەی لەسەر کورد لە پارچەکانی کوردستانە لە ئێستاە پێویستەی بیکات چییە؟ هەری تشتێ گرنگ ئەم گەرەک کورد و کوردستانی هێزا خwe bikin yek. Çunkî di rojhelata navîn da êdî statîko tê guherandin. Ev ji bo me Kurd û Kurdistaniya firsetekî dîrokî ye. Her qelsbûna dagirkeran, her guhertina statîko ji bo me Kurda firsetekî dîrokî ye. Ji bo wî jî Kurd bi berjewendiyê Kurd û Kurdistanî gerek bên berhevdû hîzb, kesayetî, eşîrtî, berjewendiyên şexsî dibe, bira hebe. Ama berjewendiyê netewî Kurd û Kurdistanî gerek asta herî mezin be. Êdî em Kurd heremîtî nefikirin. Yani nebêjin ev ya Başûr e, ev Bakur e, ev Rojava ye, ev Rojhelat e. Kurdistan yek e û yek perçe ye. Xalên ser Kurd û Kurdistanî bibin yek. İşte ev roj, ev roj e. Banga min hemû hîzbên Kurdistanî, hemû kesayetî, şexsê û ol û baweriyên Kurd û Kurdistanî û gelên Kurdistanê banga min ev e. Roj ev e em bibin hêzekî, quwetekî û ser vî esasî hêzên navnetewî bi me ra müzakere bikin. Gava em xurt bin û yek muhetab bin, wê çaxê hêzên navnetewî tivî tiştî bêjin. Êdî em bi dagirkeran na, em bi hêzên aştîxwaz, azadîxwaz, wekhevî û demokrasiyê re em ê hevdîtin bikin. İşte eger em viya bikin, em ê pêşkevin. Ji bo wî de pêşniyarê min hene. Bira însiyatîfekî serbixwe çêve. Ronekbîr, nivîskar, hunermend, akademisyen 10 kes, 15 kes bên berhevdû bi PKK, bi KDP, bi YNK û hîzbê din re hevdîtin bike. En hendiktirîn em zimanê xwe li hevdû tûj nekin. Duemîn bi rihê kobanî dîsa em li hemberê van êrîşan seknekî dîrokî bikin. Sêmîn
ev inisiyatif 5 xal 10 xal 15 xal 20 xalê hevpar bidin nîqaş kirin û vî tiştî bidin hemû saziyan û hemû partiyan bidin îmzekirin. Piştî wî bira 20 milyon insan 30 milyon insanê me Kurd û Kurdistanî vî tiştî îmze bikin bidin yekîtiya netewan bêjin kî em Kurd û Kurdistanî me divana da êdî em bûne yek em ji wana kêmtir tişkî naxwazin. Gava me vîya kir sibê em bêjin kî müzakere dest pê ke ev yekîtiya me bibînin wê çaxê em ê serkevin. Di do ji bo êrişê Rojava lazim e pêşmerge û YPG YPJ bibin quwetekî. Banga min ji pêşmergera û Başûrê Kurdistanê da bêdengî nemînin ji bo êrişên Rojava. Gerek hûn bi rihê Kobanî herin alîkariya wan bikin. Rêveberiya Başûrê Kurdistan teqez û zûtir bi lezgînî here alîkariya herema Rojava piştgiriya wan bike. Bi rihê Kobanî. Ev roj e. Binêrin îro balafirên bêînsanî 12 kesa 6 zaroka kuştin. Jinên Kurda diravînin. Eger em ev roj yekîtî nekin em ê kînga bikin. Zarokê me diminin, jinê me diravînin dîsa. İşte ji bo wî ev roj e bi rihê Kobanî lazim e Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan hevdîtin bikin û bên ber hevdû. Banga min ev e. بەڵێ بەرز دەمیر باش لە ئەگەری دروستبوونی قەوارێکی فەرمی بۆ کورد لە ڕۆژاوای کوردستان و ئەگەر لەلایەن ئەمریکا و زلێزەکان و پشتگیری لە قەواریکی کورد لە ڕۆژاوای کوردستان بکرێت پێت وایە تورکیا لە دژایەتەکانی بۆ ڕۆژاوای کوردستان بەردەوام بێت؟ ببی بیردۆزیە ئانهایی ونزانن Tirkiye û İran û êdin jî vî tiştî digotin. Digot çi dibe bira bibe bira Kurd dayika xwe nebîne. Ji bo wî aniha dixwazin êrîş bikin statûya Kurd û Kurdistaniya nebin ji bo wî êrîş dikin. Êrişê Menbîc êrişê din jî ji xwe meana xwe ev e. Binêrin li Tirkiye AKP û CHP hevdû dixwin. Ama binêrin ew ji wî re dibêt şerîetçî ew dibêt işte dînsizî. Lê îro êrîşkirina Rojava da herî tiştê dibe CHP û AKP piştgiriya hevdû dikin. Sebeb çi ye? Dibêje bira Kurd diya xwe nebîne. Ji bo wî ez bawerim Tirkiye ji bo Kurd nebin xwedî statû te her tiştê xwe bifroşe. û heyana ji firotiye. Lê em ji Tirkiye re vî tiştî dibêjin. Ev siyaset, ev polîtika we pêşve nabe. Win êdî diqedin. Werin êdî ji vî fikr û remanê xwe bîrdoziya xwe wazgeş bin. Destê aşîtiyê, destê wekheviyê, destê azadiyê û destê aramiyê bigirin. Yaxuna wine jî wek Esad bin. Yani tu gavên we ê qirêj nikarin hêviya Kurd û Kurdistaniyan ew azadî û wekhevî ji ortê rake. Ti azadî wekhevî serkeve winê biqedin. Ji bo wî vegerin. Banga min ji İsraîl ra, ji Amerîka ra, ji İngiltera û hemû hêzên navnetewî ra destê Kurda bigirin. Destê Kurdistaniya bigirin. Eger hûn dixwazin rojhelata navîn da aşîtî û aramî û îstikrar hebe kilîtê vî tiştî Kurd û Kurdistanî ne. Destê xwe bidin destê me. Em vîya dixwazin. Banga min Birêz Mesûd Barzanî ra, Birêz Bafol Talebanî ra û hemû rêberên Kurd û Kurdistanî Birêz Cemîl Bayik ra
تەقەز وەرن بەرهەبدوو ڕۆژاوا و باشوور برا ببە یەک برحێ کۆبانی ئەم وانداگرکەران ئەم بقەورینن و ئازادی و سەرکەفتنێ بکن احتیمالێکی پێشین ڕۆژهەڵاتی کوردستانێژی تخلاص ببە بانگا من ئەوە ژوەرە ڕۆژێن دیرۆکی ئەبن bi taybet wek Kurdekî ez vî daxwazê dikim ji hemû siyasetmedar û rêberê me û partiyên me. بەڕێز دەمیرباش وەک دەزانن ماوەی چەند مانگێکە دەنگۆی دەستپێکردنەوەی دیالۆگ لە نێوان شاندی دەم پارتی و بەڕێز عەبدوڵڵا ئۆجەلان هەیە لە تورکیا و باکووری کوردستان بەڵام تا ئێستا هیچ دیدارێک ئەنجام نەدراوە. ڕووداوەکانی سووریا پێتان وایە کاریگەری لەسەر دەستپێکردنەوەی دیدارەکان لە نێوان عەبدوڵڵا ئۆجەلان و دەوڵەت یاخود پەکەکە و دەوڵەتا هەبێت؟ ئەگەر ئەv بانگا min û Yekîtiya Kurd û Kurdistanî bibe باwer bikin Tirkiye bikeve rewşekî xeter wê çaxê mecbûr dimîne bi Birêz Öcalan re hevdîtin dike. Ji bo hemû Kurda hemû Kurdistaniya wezîfekî dîrokiye tecrîta ser Birêz Öcalan bê rakirin azad bibe. Dibe fikr û remanê wan ji Birêz Öcalan cuda be. Lê tu Kurd û Kurdistanî di wijdana xwe de gerek qebûl neke ew însan binê tecrîtê daye û azad ninin. Wezîfê hemû Kurdan e gerekî tecrît rake û azadî bike. Em gerek ava bifikrin. Yani binêrin îro Birêz Bafıl Talebanî, îro Birêz Mesûd Barzanî di binê tecrîtê de bûn bibana em hemû Kurd û Kurdistanî wezîfê me bûn kî em ji bo azadbûna wî bixebtin. İşte îro ji bo azadbûna Birêz Öcalan hem wijdanî hem ehlaqî û hem jî wezîfekî netewî ye. Gerek em ya bikin. Di do em eger yekîtiya xwe ava bikin wek minberê banga xwe kir Birêz Mesûd Barzanî, Birêz Cemîl Bayîq, Birêz Bafıl Talebanî, Birêz Mazlûm Ebdî û em bêjin hemû partiyê din bên berhevdû bi ruhê Kobanî bên berhevdû bawer bikin dewleta Tirk tim mecbûr bimîne Birêz Öcalan ra müzakerê dest pêke û azad bike. Û raya giştî hêzên navnetewî jî ti di wî müzakerê da ji bo pêşketina azadiyê û wekheviyê û mafê nîrxên însanetiyê ti ew jî ti vî hêzê qebûl bikin. Eger em hêz bin İsrail jî, Amerîka jî, Rusya jî, Fransa jî, Çîn jî mecbûr e me qebûl bikin. بەڵێ بەڕێز دەمیرباش هەر گەڕمە بۆ کرۆکی پرسیارەکەی خۆم زۆر بە کورتی وەڵام بیتەوە لە ئێستادا پێت وایە پرۆسەی ئاشتی لە تورکیا بێتەکایەوە لە نێوان پارتی کرێکارانی کوردستان و تورکیا لەم هەلومەرجە ئێستا کە گۆڕانکاریی گەورە لە ناوچەکەیە هەیە تایبەتیش لە سووریا و ڕۆژاوای کوردستان ئەم پێیواژەیە پرۆسەسا چارەسەری بڕاستی دەست پێکە li Sûrî jî, li Iraqê jî yani li Başûr jî, li Rojava jî û Rojhilat da dibe sebebê gelek pêşketinên xweşik û herî bêtir jî di Rojhilata navîn da dibe sebebê îstîkrarê, dibe sebebê ewlekariyê, aşîtî û aramî û azadî û wekeviyê. پێتان وایە ئێستا دۆخەکە لە تورکیا لەبارە بۆ دەستپێکردنەوەی پرۆسەی ئاشتی هەلومەرجەکە گونجاوە لە تورکیا؟ Anha daya sıknandığını unzanın bi samimi nakin. Yani herê gotin işte em Birêz Öcalan ra em ê hevdîtin bikin wî bînin meclisê bidin axaftin. Piştî wî çi kirin qayyûma kirin. İşte we êrişê Rojava dikin. Lê ev ne samimî ye. Derdikeve ortêkî dixwazin wext qezenc kin, di rûtî bikin û bê samimî bin. Lê eger awa bin ti dawiya xwe bînin. Em jî dibêjin êdî dewleta Tirk ji vî polîtîka xwe ya nebaş vegere û prosesekî ji bo müzakerê
لازمه به صمیمی و به درستی آوا بکه شرطوی اوه کی تجریتا برز öcalan رابه و برز öcalan آزاد به بەڵێ بەڵێ بەڕێز عەبدوڵڵا دەمیرباش سیاسەتکاری باکووری کوردستان سپاس بۆ بەشداریتان سپاس برهێ کۆبانی هەموو کورد و کوردستانی سلااو و ڕێزی خە پێشکەشت بکەم و ئەمێ سەرکەم سلااو ڕێز بینەرانی زووم دیداری هێژان پێشکەش کردن هەر شاد بن